Herêma me a Botanê dem baş temaşevanên hêja û delal. Di sala me a nû de gund û gund, bajar bajar, çêl û çiya, mêrg û kanî, deşt û zizan bi bernama nuh de em dîsa mêvanê mala hewe ne û silam û rêz şehera. Bêl temaşevanên jem dengê Botan ked û xebatê xwe li bakurê Botanê bajarê Colemêrgê gundê Aşûtê nêv eşîra Qeşîra de ne. Çend nêrînên miletê me yên Qeşîra em ê bisînî bawer im dilê heva hemî temaşevanên hêja be. Bira navê te bi xêr tu xwe bidî nas Navê min Fuad Husên Heso, ez xelkê Aşûtê me. Babê min Husênê Heso bû. Babê min mezinê bitûn eşîreta me ya Qeşûra bû. Feqîr û jarê xwe bû. Miletê me yê Qeşûra em 11 gundê Qeşûrayê tên. 11 gundên me yê navêt me navêt wa gunda êk Bêrmanê ye, Dûlê ye, Şêvrezan e, Elemûn e, Geremûs e, Aroşê ye, ev Aşûtê ye, ji me pê da ev Zawîte ye, Minyanişê ye, Romtkê ye, Çemkan e. Em ev berî 100 sal e em Ertoşî ne, em balê eşaîrêt Ertoşyan e. Qeşûra serî da hindê babkêt Ertoşyan e, babkêt Ertoşa 12 babkin. Em çeqekî babkê Ertoşyan e. Qeşîra ne. Belê belê em Qeşûra ne, Qeşûra me Qeşûran jî eşîretek e. Kevin da zamanê berê em li mentîqa Jîrkiya me jiyara xwe derbas dikir. Em û Jîrkî jî gelek bûn. Heta mentîqa çi dibêjinê navê wa gunda ez qewî nizanim çemanê wê belwer de heta. Çemanê Gelêjiyê, Kespiyanê, Şikeft Reşê, Kitêrê, Şekalwa. Şekalwa heke xesek nav da ew bibî tu paşê tu me ew ke çêke. Serê te piştî 1916 devleta Tirkî fermana fala derê xist. Ev e cihê fala bû ev gundê tezbota behs dikem tamamî fala jiyara xwe lê derbas dikir. Fala wê tarîxê li vê bêlgê hakim bûn. Heta xwe li tiyarê dit û heta xwe li Colemêrgê dit û heta xwe li Koçan dit û Patrîkê wa jî gotê Merşimûn. Li artık wê tarîxê em nizanin keca navbeyna wa û devleta Tirkî çi derbas bibîtin ez em wê nabê em nizanin. Tu têce Birayên me yên Mesîhî yanî. Birayên me yên Mesîhî îna li devleta Tirkî li meclisê wê tarîxê ewa wa derê xist, fermana wa derê xist. Lazim e ev di va cihada nebin. Û ev gunde manet berdayî. Yên me jî hema li mentîqa Şikefte Reşê Qeşûra wela reqengê hingê Qeşûra gele kêm bûn, gele nebûn 70-80 malek bûn. Serê te hema li wêrê gund li wer berdan hatin. Miletê Qeşûra seyjmara wa biye çi qas yanî? Ez ê bo te wê bêjim wê tarîxê hejmara Qeşûra belkî 600-700 mirov bûn. Wê tarîxê vê gavê tarîxa Qeşûra hemen hemen nêzîkî 20 hezaran. 15 20 hezar e. 20 hezar insan e. Çend seyjmara vî gundê Aşûtê tenê hene? Hejmara gundê Aşûtê em 300 malin vê gavê 3500 insanê Aşûtê de. Tu her hevî em spasê te kî Fuat Axa tu her dem xêr û xweşiyê de bî û tu gelê gelê sax bî. Mişte minete ez gele teşekkürê ji hewe dikem ev îmkana hewe daye me û birayê Mihemed û Stêr TV jî ez minnetê ji we tilgirim hûn gele xêr hatin ser serê min ser çavên min bira. Tu navê te bixêr? Navê min Xezal e. Wê tu ser çavatî dayika Xezal. Wey Xezal ya meydana Kulya, meydan Zengilê, meydan Belegê tu ser her du çavê min hatî. Dezgahê te gelek memnun Xuda harîkar. Tu baş inşallah. Elhamdülillah şükür Xuda canı ev hemî sax bêtin. Alay mezin heve bi ser bê xîtin înşallah. Tu ji kî miletê yî tu xwe bidî nasîn tu xwe. Ez de bej ez de Geremûstî me. Geremûstî eşîra Qeşîro yî tu. Bele ez de Qeşîra me herê. Ez de Qeşîra me. De. Geremûsê vê de nîzîngê heve zat hemû bije nîv saet rê ye. Sara kota belê belê qim saeteke nîv saet. Ve çend sal e tu aşûtê jiyan dikî? Eve çend sal e? Eve bêje çend sal te ê sakin? 60 sal te e. Ez e 75 im. Belê vêce dema tu bî bîk tu hatî gundê aşûtê. Jiyan hewe hingê çawa bûya? Jiyana me te zanî çi nebû bes me dinya neyo bû. Hema em li biharê em çûn bo Iraqê baneya em piştî hingê tan nebe me xwe lê kir da me hîşê xwe dikir em çûn bo zozana. Em çûne zozana me bêra xwe dikir û şalê xwe û kesb û karê xwe û me hej vê dinyayê nebû dinya neyo bû belê. Ev feqîrî jî me nedît elhemdulillah. Destê me girtî bû hingê. Piştî hinga be ew bû rabûne çiyayî êrda wêrda em ji zozana han nexwarê. Em hêdî neçûne zozana. Milet boş bû. Êdî me ker nema tu nebûnî 500 malê dikevtî naşîtê. Erê bi Xwedê. Tu xwe ji vê de kî malbatê malbata hewe kî jê nê vê de xwe? Vêrê bi xwe? Belê. Mala Hecî Selman. Hecî Selman. Mala Hecî Selman belê em pêşe sê çar pênc tî bûn em hemî ayrî bûn. Eyalê me mezin bû hemî cida bûn. Havê gavê me ez û kurkê xwe biçûkin. Zarokê te çû de ne? Gunda ne hûn çûne? Hemî eve ne li gunda wala yekê yek memûrê li Cilêmêrgê yê dê li Wanê û ez jî sadiq memûriyê bûm. Dewla Xwedê selametiyê bide dayika me. Tu bimînî xêr û xweşî de xatirê te. Xwedê ev bi ser bê xêr înşallah gelek memnûn. Xwedê ser çavên me hatin bi xêr û selamet. Xwişka min navê te bi xêr? Navê min Qedriye. Xwişka Qedriye çawa yî tu baş î? Baş im, bi xêr hatin ser çavan gele bi xêr hatin. Tu ji kî miletê yî xwişka min tu ji. Qeşûrî ne. Hûn ji Qeşûrî ne tu miletê xerîb biyanî. Ne ma ez xwe ji Qeşûrî me min şû Qeşûriye kirî. Gundê te jî vê de hûn? Na wala gundê min Rexeydî ye. Çû de? Ev gundê jêrî ve geliyê di jêrî binê geliyê Dêra Mersa. Geliyê Dêra Mersê. Dewla tu ser çava xêr û silamet hatî. Vêca ve çend sal e tu vê gundê de? Ev e 28 sal e. Maşallah qeder ca. Belê wala. Ser çava xêr û silamet hatî Xwedê silametê bide. Rojên heve çawa dibore hûn çi karê dikî? Ma karê me tê bînî hem vî îşî dikin û bêrê dikin û kumirî dadigirin payîza. Havîna em çine bêrê, zivistana em kumirî dadigirin em soba tilken ma îşê gunda ye ma eve ye. Roj welê dibore diçe. Wala ma rojên me ve diborin. Me Tu tu çi bêriya jî bihar a? Erê wala em çine bêrê em bê yetiyê dikin. Em payîza jî hem vî şolî dikin û dar e, kimir e, gîz e. Belê belê rast e. Hûn haziriya zivistanê dikin. Erê wala em şolê zivistanê jî dikin. Tu ev kumir heve çend turbe te dagirtî? Me 40 torbe hoy dagirt. Herama Xwedê bi hî destê te lê ketî. Hemî dayika min dadgehê feqîr. Hevalê qemercî ez rica dikim tu bibînî xwişka min çiqa zehmet dibîne û lingê ser lingê rê vê de hatiye bijî ji xwe min dinya xirab kir. Ewayê dagirtî me yê bo kêşa ye jor. Belê. Bone tu halê te ku miricî Min balê nekê man poşetê bo rakîn bîne jor bo deyne. Eşê rehet e. Min eşya. Hûn cîranê hevê hûn? Ewa xesa min ewa hejî dişa min e. Nexwe lê bîç onya lez û bes bi goma lê disa biye ew feqîrê. Ew ji me zîrektir ew. Bayekî hemî xesî ji bîçe zîrektir. Vêca bîç me yoxun baximê re derneyêxin. Şerê me nekin. Gel ez zîrek e. Em holê yariya dike em hene gotiye temaşevan bikenin her. Çilê ne şer az dibîn gel bi xêr hatin ser. Slavî spas. Navê te bi xêr. Mizgîn. Xwişka Mizgîn çayê tu baş î? Baş e ji te raz bîn. Bi xêr hatin ser. Tu ji vî gundê yan tu gundê? Ez ji li vî gundê. Ez ji Bûkayê. Roja te çawa dibe? Xwedê mal mal axle be şolê ji derve nake. Qesî heve qedê heve digirin. Hat bi feqiyê wê de fermana wê hat hûn pê de rûniştîne yanî em pê te ew zehmet dibîne. Şolê ji derve hema hemiyê wê. Xwaringe, çaye, av ge were. Aye av e aman in hema av e. Bes şolê mal e. Ew ya ji derve. Ew yê ji derve diket. Bêr û. Xwedê huzîrê û silametiyê bide heve. Razî bî tu gelek memnûn. Ev kurgê te ye? Eh, ew jî. Rojvan. Rojvan. Rojvan xwe nav dinê bi xwe tu çawa nê ku her bawer e. Ew jî kemirê dagir. Ew jî kemirê dagir. Xwe ew jî şeva pêtê şixulye. Erê walla ew jî gelek şol kir. Ew sal ca şeva re îş derdixe hema sal ca. Eh ma besa wê kirî. Ko guza xwe bide min. Biko aferîn her du liv don min ha. Ro walla tu merdî. Tu her hebî afiyet bişte re. Bila xatirê hebe. Gelek memnûn bi xêr hatin ser çava. Xatirê te jî. Gela xêr hatin ser çava. Ji xwe hevala hewe ewilê got ez seyircî me got ez naştexili. Temaşevanê ji xwişka me ne deve ne ezman e. Got ez naxî bû naştexili jî me got temam. Sal cê me temaşe bike. Û yên temaşe televîzyonê bike deqine xwişka min dîtin temamê. Û xatirê hewe. Mama navê te bixêr? Navê min Hebîb. Birê Hebîb tu çawa yî, tu baş î? Walla tu sabî, hûn gelek bi xêr hatin, ser çava, bi xêr û selamet. Salên te yên borî vî gundê de gelo çawa derbas bîn? Te çi fêm kir, te çi fêm nekir emrê borî? Walla vî emrê borî me çi fêm kir vî çi fêm nekir vî te me ya borandî. Ev e dorê 100 salan e ev gundeyê ava ye, piştî ermênî heta vê gavê. Jiyana me li vî gundî Ser heywanî bû ewil, ser ticaretê bû, li ser va hidûda bû. Ev hidûda hemiyet qep hat bûn, çi tişt filan nîne. Vê gavê hema jiyana me giye çima me hema borîna me ser vî gundî. Me ya ho borandî. Me ya ho borandî. Wekî dî hatina me vî gundî, jiyara me vî gundî gele neye baş e. Çi şolê xêrê nîne, çi ew nînin. Berê milket hebû, vê gavê çi milketa xêrê nemaye. Wekî dê em rûniştî ma me çi kin. Tu her hebî, tu bin xêr û xweşî de xatirê te bire. Her sax bî, çi ne biheştî, Xwedê şeva razî be. Hûn jî gelek bi xêr hatine gundê me. Hûn ser çava hatin, bi xêr û silamet. Ka tu çawa yî, tu baş î? Wala baş ey daye çi hal hewe ye? Wala tu sax bî. Tu va pejinga holê ji zivistanê re çêdikî holê? Belê bo zivistanê bo sobê çêdike. Belê. Gotiye kuçê hovînê, bavê kadînê, yê lazim e bi çile û kanînê. Ji tiştên holê re gotiye hîn we em hoziyê xwe biçin siba bi berf û baran mûnin ku peyda bikê êdî ne me? Eynî ew e be. Navê te bi xêr? Erkan e. Birayê qan tu Xwedê quwetê bide te vêca zehmet e jî çêkirina rastî de lê mo mecbûr e zivistanê re kar û barê xwe bike. Belê bo zivistanê em çêdikin bo sobê. Erê rast e. Bila Xwedê quwetê bide tu gelê sax bî xatirê te jî. Gela bi xêr hatin ser çawa. Spas. Dolî fekî qemerê gundî û cîran dema te temaşe bike dayika hediye nas bike. Xwedê şeve razî bîm gele şeve minete. Ev dorê hete holî dane hev dolê anîne vê. Ere Xwedê dare me deynayn û em ê karê zivistanê dikin û em ê karê berfê dikin û. Belkî em îro çî dê kî malbetê an qumra xwe dadiye an darê xwe dadiye mehlê me hemî wext zeman yê zivistanê ye. Eynî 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 erê wela zeman yê zivistanê ye. Îca sal gelê germ e jî ne weye? Xwedê sare zivistanê vedî gele sare. Gele befir tê mesela va salê deyn he befir vet hat belku hat ço nîveka vî xanî re. Hê vê gavê nala vê gavê qewî dîş va salê befrê ne. Wey ewilê berf nayê ne we? Erê wala. Dewlet sax bî. Tu tune vî karê diyan hindî arî te dikin? Ma wala hemî dikin ma hemî dikin. Mecbûr. Tu sax bî û tu bibînî xêr û xweşî de dayika hediye û xatirê te. Çavên min ser serê min emanetê Xwedê bin înşallah. Sax bî spas. Ser çavên min ser serê min xêr û silamet. Temaşevanên hêja em birine va sêva re borîn em ê va her du sêvên her jî biçinî. Her dem temaşevan dibêje tu tiştê nadê qemerecî, qemerecî dibîne wê dê hevalê qemerecî ev li va sêva te ye. Hoş te re kerem ke û ev jî ya min e. Ne hewce tu bişijî hema tê bixwî û bawer bike sêvên holê xweş ne gundê. Aşûtê nêv eşîra qeşîra ve hûn peyda nakî ji xwe. Ez ê ji ber heva bi xwe temaşevanên hêja. Bawer bike yanî sêv xweş hev tama wê hûl ye. Heqû xweş e. Em hî jî baxçe bigerên nêv dehlika. Ev jî bihin temaşevanên hêja. Maşallah ji Xwedê re çiqa bihên wê mezin bîne. Em nikolin bi beşdarê biçinê. Ez hûlî sist e tu dibînî. Ev jî bihin. Û hê jî hulî hene. Sêvin, bihin, pîş dîmena va. Vê vê pahîza paşiyê û hulî va bihên xweş. Bawer bike me bêhna vê bihê ji xwarina wê jî xweştir e temaşevanên hêja û delal. Vêca vê bihê dayikên me yên bixin reçel, çilê konînê, heçî mêvanê bê danê ber we û yê bixwin û afiyet be. Îşela bibe nesîbê hewe hemî temaşevanên hêja hûn hemî bibî mêvanê dayika hediye û ji hewe re reçela va biha çêkî hûn bixwî. Navê te bi xêr? Navê min Hicran e. Xwişka Hicran tu çawa yî? Tu baş î Baş e bira ma sax hûn çawa in baş in? Tu sax î spasiya te dike. Tu ji vî gundê yî an tu ji gundê dî hatî? Xwedaya ji vê gundî me ez min şo gundê Elemûnê kirî. We Elemûnê. Te Elemûnê anî bîra me em silama Menderes û birayê Eshed û Samî û Dengbêj Beyaz jî dikî. Tu her hebî. Te şah razî bira gula bi xêr. Keyfa te, rewşa te? Xwedê baş e şikir keyfa me baş e şikir ya borî. Tu her hebî. Xwedê ji te razî be. Zaten gundê Elemûnê jî nêzîngî hewa ye zaten vêdê. Ne welê ma? Belê nêzîk me ye belê. Vêdê xweştir an wêdê ez bîjî te her du der jî xweş in. Xwedê ferq nake hema çayê me wê elin tu bo me wê xweş erê Xwedê bira. Her du der jî xweş in. Erê Xwedê baş e xweş. Malbab vêde tu hatî malbab. Xwedê malbab vê derê ev e 20 rojek ê jî hatime vê derê belê. Tê çend roj dî Vê dê bi heta biharê an heta havînê an tê zî gotir biçî. Wala bir heta sê çar roj ez jî vêrê dim biçime mal. Belkî heta biharê tu li vê dê. Na Xwedê. Xwedê silametiyê bide tu her hebî. Tu bibînî xêr û xweşî de. Me gundê Elemûnê em silemê xwe rêkî ji çiya re em çiya ji xwe ji bîr bikî yê bijî te em ji bîr kirine. Gelek spas gelek. Bibînî xêr û xweşî de xatirê te. Xwedê ji te razî bira gelek bi xêr hatin ser çava. Bira navê te bi xêr? Bedran. Birê Bedran çawa yî tu baş î? Spas serçavan baş in. Halê te, keyfa te? Wala elhemdulillah te nahiye hûn ku dike hûn selamet in. Tabii dibû hema tu baş bî? Wallahi baş e te nahiye mam ku ke. Roja te îro çawa dibû ber malê? Normalde em ez gele nayme gunda ez li bajêr a. Tu li kî de sekinî? Stenbolê ez sekinim xwedê. Wey tu Stenbolê heta bêdê tu xêr silamet ser çava. Ser çava. Bawer bike saet ya aşûtê em nodî 180 salên Stenbolê. Eynî ew axa mo ser jiyanê diketin çi ser wê axê nakevîtin. Ji ber hindê mo çem çi te ev rast mo birîna verda diketin. Ew axa mo lê jiyan ket yanî ser çi erda nakevî canim gotî dubare kirî. Tu zarûşî bayeke îro jî. Yengo me hema daye te gotiye tu xwe bike îro sira te ye. Ev daf min got bila bêne gir te bîtin. Hewara Xwedê de ka bisekine hewara Xwedê ka were milê min ev nasekine. Qey te şîr nede cane ka were min were min aferîn û vê çi ye? Navê Sedîq e. Navê ew kur e. Tu ser çava Xwedê tu rehettirî reportaja. Rast e. Wê di bajarê Stenbolê roja te çawa diçe? Xwedê bajar Stenbolê ma roja me hema canê Tirka gotî stabîl e ma tu spêdê çê şolî êvayê tê ma jiyana mo ma wer çîtin. Mo fehmî da xerîbiyana gundê xwe diketin mo tê te verda mo bêhnekên mînîtin Şol nîne li verda yê tiştekê maaşekê îdara xwe dike wekî dî em mecbûn ji verda biçin çend heyva şolê dikin piştîngê cayek têne ser axa xwe. Canim gotî cayê dî jî çi şibî axa movî nîne. Xwezî îmkan ve hevan çi kes ji verda nebû çoba bajar hemî ser axa xwe be ser malê xwe be bes eve jî qeder bît mov nizanît eve Sîstem in, ev sîstemê dewletan hema welê tê. Spasiya te dikim. Miletên qeşiyo malbatî û leq Stenbol hene zaten kêm in. Xwedê gela zaf ma nêm got ma vê meaşek. Pêtir miletên guya Stenbol hene ne waya? Xwedê milet hemî hemî miletê Kurda hemî bajêrê Wanê Stan Culemêrgê Cizîrê Şirnexê hemî erda me çi şol li verda nebî meaşekê dî li verda bikî yê dî dê bixwe çîte bajar şol ketin. Ev e sîstem e xwedê bajar şol kena verda hine Niç bi gonî ev zehmet e bes ma gava însan mecbûr bû verda çîr bi xwe bajarê verda. Rico yengo me gotiye çend roja xweyî bike holî çend roja sira te. Ya gotî çend roja holê deh deqe diye ma hinde heta şolî xwe qetînî tê fay çinde. Xilas ya jî me temaşe dike zane tu ketî doba û de bila Xwedê quwetê bide te lê şîr bide jî keçik hî şîr nexwariye vê sibê birçî ye sankî. Xwedê pêş min jî hêj neda hêj negihiştine bi tenê me zê denê sibê. Ma te mexsur bibî ma tu nizanî birçî ye feqîr ne tu niha mîkrofonê me bixwe. Çi nîne em ê rabin vê gavkê denê. De bila xatirê te em ê bidî te û bibe şîrê wê bide ce û tu bimînî xêr û xweşî. Hevalê hêja spas hûn gelek bi xêr hatin. Spas. Navê te bi xêr. Navê min Fetah. Birê Fetah tu çawa yî? Tu baş î inşallah? Baş elhemdulillah Xwedê ji te razî be ser serê min. Hûn gelek bi xêr hatin ser çawa. Tu sax bî. Rojên te çawa dibûrî gelo gundê Aşûtê de? Wek rojên me hema roj borandin e. Em cihîn de îşê gundî dikin, cihê îşê heywancilixê û reşmîşê binere û. Tu pazo miho xweyetî an bizno an dewaro tu çi xweyetî mesela? Em pazê xwedantî em çonluqle vê erê bi xwedê pazê hûr nêşxwe biznî paze mehe kavre pistûn sê tosê. Di çi kî ji zomê mesela ev zûzanên niho pîşberê me başûr e, Êraq e. Belê ew zaten eve sinir e. Sinir e zaten hudûd de. Aliyê Êraq e. Em çine va çiyayê. Vî milê jî Suwara Qûtke e. Suara ku da hududê me Şirnex e zaten. Em çine vî aliyê pişta va çiya dibênê be reş em çine benê. Zûzanên dûr û berê gundê Oşûtê tê biko ji me re bijî. Yê nîzîngî vê dê yên dûr û berê te vê dê e. Yên nêzîkî zozana me ku. Ne ne yên nîzîngî gundê hewayê Oşûtê. Xwedê ma en nêzîka me be reş e meydan ev meydana ha. Meydan Belege. Meydan Belege Qeşûra Çinê. Ev ya aliyê di jî ye vê bêlga îde û derava Seyda Werda têne Werda çevra zozana me. Ev çiya he navê çi ye? Ev e qedome li pêşiya me ev ew em dibînin. Belê. Ev e çeperê Şêxî ye dibêne wê re he. Ez ê navên va de tu ji me re. Sinir e. Ev ê he avadiye meydanoka ye ev sinsilaha şîn. Belê. Hovetê qedome ye, hovetê çepeyê şêxî ye, ev e hol vê întizame avadiye depeşîn e û ho çîtin bo berê zincê û heta ji ev bêlûka serbest a eskerî. Zaten ev suara kota sinirê me û Şirnex. Belê. Belê rast e. Ê de bila tu gelê sax bî, tu bibînî xêr û xweşî de. Xêr hatin ser serê min ser çavan. Û xatirê te. Gele bi xêr hatin ser çavan bî ser serê min ser çavan. Dem baş bira. Dem baş ser çava hûn xêr hatin. Çawanî tu baş. Gelek saxbî hûn çawan in? Saxbî spas. Tê hûnî kî bo biçe me tu kotek sekinandî? Ez bawer me hatibûne mehela jêrî hinde karê hevalî hebû. Me karê xwe xilas kir em ê niha biçin malê. De bila Xwedê silametiyê te. Tu çi karê dikî, tu çi îşê dikî? Ez no ez bawer im ez mêşevan im, mêşên min hene. Belê. Ev hevalê jî ez bawer im niyeta bi xwe dikanekê vekin, dikanekê donerê. Li ser xêrê. Xebatê te hene ku piştî du roj dî sê dî dikana xwe vekin. De bila ser xêrê bi Xwedê kêfxweşî hizûrê bide. Spas gelek. Tu nexwe ecele yî. Ez bawer im em bi rêvingên saet dorê têkî em ê biçin çelê. Pîşiyan ho gû pinarê şivanê me sekinand. Me hîvî û rica bextê Xwedê got heta nesekinî. Te vêca behsa wî kir, te got pênc deqo îşê pênc deqo bisekine îşê me heye. Me kutek tu sekinandî te kenê xwe li wî feqîrê dikir. Rastî bo min gela balkêş hat. Yanî min min hizret xwe kir min got eceba çi karê wî hevalî hebû ku hindî ecele kir got île ez ê biçim Xwedê ez nasekinim. Me hingî kê û nekî nesekinî. Erê Xwedê nesekinî. Tu şêx û mişorîx nema me xwe navê dibe bextê we welê jî nesekinî. Ez bawer im heke sekinî baye hind balkêş nedibû. Ew nesekinîna wî pitir balkêş bû. Em ji bo ewe bo programê ewe jî. Tu sax bî. Tu her hebî tu bin xêr xweş. Hûn gelek bi xêr hatin ser çav hatin. Ez bawerim vî demê reng û xemla aşûtê gelek ye lawe çiku dar û bar hûn dibînin nîvek zer in, nîvek sor in, nîvek şîn in. Payîz e rast e. Tu sax bî û tu bin xêr xweş. Sax bî spas hûn jî gelek bi xêr hatin ser çav. Mamo navê te bi xêr. Navê min Hecî Teter e. Hecî Teter tu çawa tu baş î? Baş e Xuda alîkar bî mamosta. Baş e elhemdulillah. Ya tu qet. Tu çi karê dikî, tu çi îşê dikî holê? Bawer ke em karê me em hima ev zemanê de heta vê gavê min ser vî gundî karê me yê ronc beriye ye gelê wextekî sinir hebû sinir jî nemaye ev erê xwe. Ev gund gelê dîrokî û kevnorî ye. Birayên me gundê got ve 700 sala birayên me yên mesîhî vî gundê de jiyan kîne. Ev gundê mesîhî ya ye gundê Aşûtê. Yanî 700 sala birayên me yên Asurî, Suryanî, Mesîhî vê de jiyan kirine. Piştî hingê miletê Qeşîra vî gundê de jiyan dike. Ne welê qey? Belê weye, belê eyn weye. Belê. Gundê gelê dewlemend û gelê xweş e jiyanê. Belê 700 mal lê bûn berî ku berî bisilmana. Suryanî 700 mal lê bûn belê gundê Gorna bapîrên me. Vê gavê mesele 300 malek ked lê xwe bisilmana re reh erê Xwedê. Em jî ma jiyana xwe derbas dikin bi vî şikilî. Roja te çawa dibore? Wala elhemdulillah baş e. Xwedê hema hema em zan bîte şev bû te ma çi ma çawa erê bawer ke. Zarok çi îşê dikin çi karê dikin? Wala zarok herî bi xwe şolekî dike serbest mesleke erê Xwedê. Hey kê kar dike. Erê Xwedê erê Xwedê yekê Stenbol. Te berê çi kar dikir vê de mesela te cût dikir te şivanî dikir te gavanî dikir. Cût dikir me hemî qamê me arazî şînî dikir erê Xwedê. Tu çi zûza zûmana zûzana jî filan. Zozana jî belê belê. Ê de bila tu her hebî, tu gelê sax bî. Tu bînî xêrê xweşî de xatir. Serê me ser serê me hatin gelek bi xêran ser çava. Spas. Bira navê te bi xêr. Navê min Ebdullah. Bira Ebdullah tu çawa yî tu baş î? Baş e Xuda alîkar bît gelek memnûn. Ka hûn çawa ne hûn baş in? Tu sax bî. Tu ji kî malbatê miletê Qeşrê yî tu ji kî? Min bêne mala Mesîhayê. Belê. Erê wala. Tu çi karê dikî ser vê ser vê govê ser? Xwedê bira ma zivistan hat. Em ê nalyonê dikin, em ê heziriya zivistanê dikin, em ê erdekî kom bît an saçî xilole bît em çê dikin. Benê zivistan e, zivistan hat. Erê wala. Cê te jî tehlûke ye. Baş ez serî lingê xwe lê bidin tê biçe. Ne ne çi ne hûn dîtin em gelek pê keyfxweş bûn. Cê te tehlûke ye malê axaftinê kurt bibin. Erê wala erê wala belê wala hûn jî gelek xêr Tu saxî mama Ebdula tu bibînî xêr û xweşî de û xatirê. Hûn jî ser serê me hatin ekîba xwe ve ser çava hatin gelek xêr hatin. Em biçin kerem bikin çayekê jî Tu her hebî ez spasî hewetê tu gelek sax. Dê bila ser serê. Em çaye deyndarê hewe. Dê bila ser çavên me hatin ser serê me. Hûn gelek xêr hatin. Navê te bi xêr? Navê min Seyîdxan. Birêz Seyîdxan tu çawa yî tu baş î? Sax be gelek memnûn. Tu çawa nî? Halê te keyfa te? Memnûn sax bin gelek memnûn. Bi xêr hatin ser çava. Em pê keyfxweş in hatina hewe. Hûn gelek bi xêr hatin. Birêz Seyîdxan maşile gula te ji wey mehdê te sor e. Erê wala bêne vê evê diye navê vî giyayê bovîjan e. Gula wê jî ye zer e û ez ê xwe jî zer im. Yani heme ew olya min çişa min rê gul jî zer e û tu jî zer û nazik î. Erê Xwedê bala te kêşa ji ber ne erê wala. Çi tu hulî zer û nazik û delal û ezîz û rîmet û xweşik û taze. Vêca hin wey te vî gundê de hulî spehî hene? Na wala hema ez û birakî min in em herdu jî erê. Sulalê me dayê teyn yê di zerê teyn belê erê wala. Yên hulî zer û zer miletê quleban jî hulî hene miletê goya. Goya jî belê yê teyn û em jî li vê rê derkevin Xwedê mezin e erê wala. Birên te dî hulî zere ne? Êkî heye êkî heye birakî min yê dî jî heye belê belê. Ew jî zer e. Ew jî zer e belê. Baş e ew jî zer e qet nabijî çira tu tenê zer î. Ne ew jî. Baş e hevalê te hene. Na wala mamekî me jî zer bû di ucaxê de belê me jî ya bal kêşa ya wî de îşte genetîk têtin yanî erê wala. Bêje tu çi karê dikî tu çawa dicî hulî? Xwedê em ma şolê heywanetê dikin şolê pas xwedankirinê dikin rêncberiyê dikin. Xêrê nîne. Ticaret nemaye kêm û faq tefekayî. Dewlet tu her hebî tu binî xêrê xweş. Her sax bê rehmet li dayî bavê te jî gelek bi xêr hatin. Ev gula zer bila ji te re bim bila ji min re bim. Na wela ew hediya min bo te ye. Temaşevanê ji xwe xwe zer û nazi ev gula zer jî da me tu her hebî. Her sax bê. Sax bê. Navê te bi xêr. Navê min Hikmet e. Bira Hikmet çawa yî tu baş î? Belê sax bî tu çawa yî baş î? Wellahî tu sax bî. Tu çi karê dikî tu çi. Xwedê karê min ez şolê mektebê dikem, medresê, ser bi ser medresê dikem ez. Belê. Xwedê silametiyê bidî ya Rabî. Ser razî bî gelek sağ bî. Tu her hebî. Roja te çawa dibû gundê Aşûtê de? Roja min xwedê baş dibû. Şolê di gundê hene, zeviyê hene, em şolê zivistanê dikin, karê xwe zivistanê dikin. Sêkî derbaz dibîtin, em çi mektebê, me öğrenciyê xwe tînin. Wisa derbaz dibîtin. Ê dewlet tu her hebî. Saxbî. Tu gelek sax bî xatirê te. Gelek sax bî, gelek bi xêr hatin. Gelek keyfxweş bûm ku hatina wan. Gelek bi xêr hatin ser çav. Gelek memnûn. Xwedê quwetê bide te. Eyvallah rehmet dey baba. Xwedê çawanî tu baş î? Xwedê ji te razî bira. Bi xêr hatî ser çava. Wellahî saxbî ser sirê min. Tu malê li hev didî holî tu dirê malê paqij kî ne weye? Xwedê temîzlik ez zivistanayim te bin berfê ve. Ey Xwedê. Tu pas xwe yekî tu bizina xwe yekî çi holî? Em dê bizina jî xwe dan dikin. Xwe na pas me na bizinin. Tu xwe ji vê dê an tu ji derdê hatî? Na la vê dêlê me Xwedê. Vê dê xwe. Belê. Ve çend sal e tu vê gundê de jiyan dikî? Xwedê ma hes hîn doğum ewa min ve ediye. Hema le tu vê dê ne? Daim belê. Tu cana çi Colemêrgê, Cizîra Botan tu digerî an tu hema le min? Ez çûme Cizîre, çûme Stenbolê, çûme Duhokê, çûme Zaxo. Ne waya? Ey Xwedê çûme. Her hebî. Hingî mû bigerê, bawer bike biqede ji gerê xwe ji tu tişt tune mû dinyayê bigerê. Ola birayê nola çûme hemiyayê de. Ne waya? Xwedê. Tu her hebî dayika hêja û delal. Xwedê ji te re. Roja te çawa dibû gundê Aşûtê de? Xwedê gelek ba lal bû. Malê ma yê şolê malê ye. Belê. Îşê malê ye mesele tiştê şol e. Rast e xweş. Ey Xwedê ma wê. Çine bêrî çine. Tu çi bêrî? Belê bêrî cavê gavê ya nîne. Bêrî nîne ne wene? Nexê. Bêrî xilas yanî bî pahîz zat. Erê Xwedê xilas bira. Bes biharê tê bi çi bêrî Xwedê. Belê belê biharê. Bazê hewe çi kî zûzana kî zoma. Xwedê çine be reşa çine sîpola. Navên va zûzanên heye nîzîngî aşûtê tê biko navên wan ji me re bijî. Navên zûzana yên zûzana. Xwedê ez nizam berçêla ye. Ez nizam wa. Xwedê mêgav zîndan e. Belê. Xwedê neçûm. Zawî te nîzîngî vê de ne we? Ji tu çi tu çi zûzanên zawî te? Ne Xwedê neçûm zûzan. Hemû wê de gelek xweş e ha. Ez çûme wê de min dîtiye. Ya. Awoşî. Ez neçûm bira Xwedê. Yên zawî te ser û jîr in. Ez neçûm ez çûm gundê ve neçûm wêrî. Ez ji mirovên me ne zaten. Dewlet tu her hebî, tu bibînî xêr û xweşî de û xatirê te dayika hêja û delal. Çavên min hatin şûyê heta ser sêyê min hatin gelek xêr hatin birayê min ser çavê min gelek xêr hatî. Momo navê te bi xêr, navê te? Hesen e. Ka tu çawa yî, tu baş î? Xwedê ji te razî bî, temazî baş im. Xweda alîkarî te bî. Berê hewe vî gundê Aşûtê de hewe çi dixwara, çi diçanda, çawa çêdiya, tu ji me re behsa berê bikî. Ez nizanim bi pêla wî bi bazê nizanim min jî gulê nebûye. Ez ê biçûk bûm bi guh xwe de min ez ê biçûk bûm em ê mezin bûn û a heke tiştek jî me gulê bûbî me ji bîr kirî. Te ji bîr kirine. Bila Xwedê silametiyê bide. Mamo navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê min Şaban e, Şabanê Cehwerê Hecî Reşîd im. Birêz Şahban ve çend sal e tu vê gundê de jiyan dikî û jiyana hewe çawa dimeşê? Jiyana me bav û bapîrên me jiyana li vêrê kirî ya li aşûtê kirî. Di wextê xwe de vê gavê em jî jiyanê li vêrê dikin. Kez û karê me cot e û rêncberî ye û pasxwedankirine û şûl kesbê me ev ye. Em jiyanê li vêrê ho dikin. Vêca vê gundê de hûn hû çend mal în? Xwedê ji ewil piçek bûn, ji ewilî çar mal bûn got mazinên me wez got vê gavê nîzkî 300 mala ye. 300 mala. Eh. Maşallah gelek mal çêbîne ne waya? 303 303 malek hotê hen. 303 mal. Eh. Nexwe 4000 sejmara heva her kêm dide ne waya? Erê wala. Vêca 4000 insan vê gundê Aşûtê de jiyana we em pêtir Hûn diçîn zû zana pazên heve hene, hûn naçîn yanî îdara heve ser çi dibe? Berê hemiya paz hebû. Mesela hemî çûne zozana, pazê xwe zozana xudan kir. Piştî ew zemanê çetetiyê derkevtî miletî firot û pazê kêm kirî. Hiyê çete pazê xudan na, yê diyê heyî bi xwe dibete zozana, berxê xwe dibet, pazê xwe dibet, mala. Çin kî zozanê heve meydan belegê ne? Nexê bere reşî ye. Bere reş ne. Hûn bes çi bere reş ne yanî? Xwedê hema navê hema ji berê were bere reş e. Hema li bîrahiyê me navê bere reş e. Berê tu hinde berê di reş e dikevine pişta zomê berê digirin di reş in ji ber hindê bên bere reş in. Tu jî çi zûzanan? Erol em jî çin ez ev salê jî çûbûm. Em çûnin berxa. Xwe me hên gulanê de mûr zûzanin heve digere yanî cinet hebe welya ez dibêjim. Wala xweş e zozanên me dixweş in. Benê zozan e, zozan her ji gundî xweştir e. Debira tu her hebî, tu bimînî xêr û xweşî de û xatirê te. Hûn jî gelek bi xêr hatin, ser çava hûn hatin û me va reportaja paylaşmîş dikin, em jî gelek şevan memnûn in. Tu sax bî spas. Ser çava bi xêr selamet. Dayê navê te bi xêr, tu xwe bidî Navê min Meqbûla ye. Dayê ka Meqbûle tu çawa yî, tu baş î şila? Tu sax bî, Xwedê ji te razî bî, ser serê min, ser çavên min. Ka hûn ku dikin halê hewe. Em jî deşt û zozan, çêl û çiya, mêrg û kanî, gund û bajarên Botanê em digerê. Me jî îro got em ê biçî gundê Aşûtê, eşîra qeşîra ka jiyanê hewe çawa ne? Xwedê jiyana me baş e, gele lawit qetî, gele baş e. Berdey xweş a Aşûtê erê. Tu xweş vî gundê yî, tu ji derdê hatiyî, tu ji kî miletê yî? Ez a ji Eroşê yî nayim, ez keça Hecî Şefîq im. Ji ser çava ji xwe bero siwara kotiya Aroş e, vê dê Aşûtê. Vêrê Aroş e, vêrê Aşûtê. Lê wê dê Şirnex e, vê dê Colemêrg e. Ev lê tê belê. Nêvbanga hewa xwe de siwara kotiya ne we ye? Belê siwara kotra navbeyna me we. Siwara kotra. Belê belê. Ê bi cih ve çend sal e tu vê gundê de jiyanî? Ev sih sal tê heye. Pîşiya niho jiyana heve vê gundê de çawa bî, îro çawa ne? Jiyana me gele xweş e. Hema em hatîne vêrê gele jiyaneke xweş e min diben gele em ê keyf xweş in gele baş e. Çi xerabî qusûrî nîne. Erê Xwedê gele lawit qet hîtin. Tu çî zozan a an tu naçî zozan a? Xwedê ez ji mêj hindî ez hatîme vêrê neçoyme zozan a. Hindî aroşê ez diçom belê hindî ez hatîme vêrê neçoyme. Ez bi îsal tê tifaqê xirab kî vê biharê tê vê biharê jî biçî zozan a. Tê bigerê hema. Ne ne naçim. Ez hêdî naçim ez da pîr bûme neşêm hêdî biçime zozan. Barekê heçî biçi pîr jî bibe wey mi yê ciwan bibe heçî biçi zozan a. Hingî zozan xweş in. Ne xwedê em hêdî na nima em ê zozan a ço. Em hêdî naçine zozan a. Rast e. Belê modê wa ço. Na wala ji xwe mode neçe tu biçî baş e lê tu neçî jî ew biryara te. Gundî naçin ma tenê dî kî veçin bê gundî. Tu biçî seyranê. Na xwedê ez naçime seyranê. Em sey ez û seyran ne mirovê dikin min nevê. Na tu naçî seyranê tu. Na wala naçime seyranê. Tu hiş kî roja tîn tu hiş seyranê nakî tu hiş zozana nakî ne zevê mala xwe xewkî xwe çi em te tu hiş çi dikî heta em te. Zozan nevên ma bes ez li malika xwe bim yê bê gazinde bim. Em ê te bixî mal do me tu rehesî me anî baxçe do. Hemo ji mal de dernakevin. Erê Xwedê ma ji mala xwe dernakevin. Vê tima di mala xwe bim yê bê deng û pêjn û behs û xeber bim. Tu cana bajara digerê an tu nagerê? Xwedê bajarekê xizmetek hebî te biçime xizmetekê em çime dixtoriyekê ya naçime çi bajar. Ne dixtor bi tu tu car naçî. No no naçim. Ger, seyran, govend, îran yê te nîne. No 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 çi tiştê min yê we nîne ena çime çi tişta na wala. De bila dayê nexwe lezê xwe kesî ku here mal da dayê ku me tu aciz kî me tu anî baxçe da. Xwedê xale to. Edetê min û geriyanê û bajêr ra û erdan nîne. Heke xizmeteke fer hebît ez çim, nebît ez naçim. Erê De bila tu her hebî, her dem xêr û xweşî. Razî bîn min gelek ji birayê xwe minet e ser çavên min hatî ser serê min. Xwişkan helê tu çawa yî tu baş î? Xweda baş im, Xwedê ji te razî im gelek. Roja te çawa dimeşê, roja te çawa dibe? Xwedê gelek xweş borî, gelek xweş im, gelek bi xêr hatin ser çavan, gelek hev keyfxweş in, gelek baş in. Xwişk dayika min ne çi zozan o, ne çi seyran o, ne çi keyfê. Bijo tu jî wey wê on tu roja xweş hebe tu diçî ge. Em ê biçû bûn ke min gel da xwe çona zozana. Piştî em mezin bûn hêdî naçine zozana. Erê bi Xwedê. Em her dem gund in. Belê em hêl gund. Jiyana te roja te çawa dibû vê de dibûrî? Ve bi eyalî ve malê ve hema şolê nav malê ye. Belê. Devla Xwedê silametiyê bide te. Tu her hebî. Te îro çi kî mesela îro roja te îş te îro çend îş kir? Em rabûn hema malê lêdanê têştê hema xwarine hema eve ye. Xwedê ji te razî be. Te îsal tiştê çandine baxçê xwe dan te neçandine? Belê wala min neçandî me bajankê çandîn me bîberê çandîn me kelemiyê çandîn me tiştê xwarinê hemî me çandîn. Maşallah gundê hewe jî avayê zehf e gelê xweş e. Xweş e belê aşûtê gel. Pê te vê de çi çêdibî yani çi spehî çêdibî? Hema hemî tişt çêdibît hemî meyve çêdibît. Bila tu sax bî tu bibînî xêr û xweşî de û xatirê te. Serê min hatî ser çavên min hatin bi xêr û silamet hatin hûn gelek bi xêr hatin em gelek bi hana hat keyfxweş in hûn gelek bi xêr hatin. Xwişka min navê te bi xêr tu xwe bidî nas. Navê min Emîna ye. Xwişka Emîna tu çawa yî tu baş î? Baş e tu ji te razî me tu baş bî hûn çawa in? Hûn jî bi xêr hatin ser çavan. Em jî her dem havîn, zivistan, pahîz, bihar. Deşt û zozan, çêl û çiya, mêrg û kanî, gund û bajarên Botanê em digerê. Em jî jiyanê heve pirs dikin. Ser çava hatin, gele bi xêr hatin. Em gele pê memnûn in hûn jî hatin. Deşt û zozanên me jî me bi dene naskirin. Tu her hebî gele spas. Tu ji kî miletê yî? Tu xwe. Xwedê ze Qeşûrî me, ji gundê Geremûsê ze hatîm. Maşallah îro ve me ji du insana pirsiya hemî ji gundê Geremûsê hatine Belê belê. Ji xwe em mirovê têkin, axleb jî yê li vêrê şûrê înayn. Belê. Ji xwe eşîro qeşîro nav û deng e nêv Ertûşiya de ne weye? Erê Xwedê em nav û deng e. Hûn her hebî ez derdê hewe nebînim spasî hewe tê eşîro qeşîro. Misilmana înşallah. Tu sax bî. Gund û jiyana hewe çawa dimeşê? Xwedê gundê ya jiyana me heywan yên berê xwe didenê. Çine zozana bihara, yê pas hey, yê bizin hey, çine bêrê. Ho ye. Jiyan dewam e yanî. Erê Xwedê jiyan dewam e. Hindî li gunda jî mov hemî şola diket yanî rêncber yê hemî şola mov diketin. Mesela eynî gotina te cihê hewa jî gelek xweş e binê va goza vîdeoya heşîn eva pahîz e eva pahîz xilas bî pelçim dayê va nema mûrjiqê maşallah hewşa te meydan belegê û meydana kulê û kor kemalê he hindî xweş e vê di ne Erê Xwedê gelek xweş e vede vece havîna gelek hûneyî serînî xweş e erê Xwedê. Yanî bawer bike cihê Vê de gundê Oşûtê de en cihê firew yê xweş me hewşo te dît yanî me baxçê te dît. Belê erê Xwedê gelek xweş e vede erê wellahî. Ê de bila tu here zelamê malê çi karê dike çi îşê dike. Xwedê zelamê min muxtar e sakin e navê wî erê Xwedê her dîsa ve wekî dî jî em mirovê têkin. Çiko ew xwe ji dam û fetîkê gelê sakîn e. Mesela murca filankes filankes çon ew ji sakîn e yanî kendî halînde welê yê halê xwe de. Î baş e bes ne goreyî navê xwe hindî sakîn e. Pratîk e yanî jîhat ye. Belê erê Xwedê gelek baş e. Teala ewne çi wî be. Çi siqintî min jê nedîtine ve 24 sal em ê li gelek. Her hebî tu bibînî xêr û xweşî de xatirê te xwişka Emîne. Ser çavên min hatin gela bi xêr hatin. Her dîsa bên bên hîvê xwe çi gava hûn bên mala hewe ser çava bên gela bi xêr bên ser çava. Sax bî spas. Xwedê ji te razî bî. Belê temaşevanê ji em dengê Botan ked û xebatê xwe gundê Aşûtê eşîra Qeşîra bajarê Colemêrgê em hatine dawiya bernama xwe. Pêşiya rojê de gundê diyê cida, zozanê diyê cida, bajarê diyê cida em mêvanê malê hewe ne, silam û rêz şara xatirê hewe.